Belê, yekser berê xwe didim mêvanê xwe nivîskarê Kurd Qado Şêrîn wê bêhtir ji me re behsa pirtûka xwe ya nû bike. Birêz Qado, hevdema te baş be, spas ku tîro mêvanê me ye. Di destpêkê de em dixwazin ji xwe pîroz be pirtûka te ya nû. Tu ji me re behsa naveroka pirtûka xwe bike di destpêkê, ti kerem bike. Gelek spas xwişka delal li me pîroz be, li te pîroz be, li hemû hezkiriyên Mihemed Şêxo pîroz be û li pirtûkxaneya Kurdî pîroz be. Pirtûk ne a min e yanî çi bi rastî min çi kiriye min ev pirtûk min dan hev, belge kirin, erşîv kirin, serrast kirina şaştiyan belkî min dema xwe, min keda xwe Ji li ser ta jiyana xwe bi rastî min yanî demek dirêj bi rastî li ser vê pirtûkê kar dikim. Yanî belkî tu jî yan jî hemû bîner dizanin ku me min û kekê Baha Şêxo di not û 1995 de pirtûkek bi navê Stranên Mihemed Şêxo çap kir û belav kir. Di wê pirtûkê de ez bêjim gelek şaştî derketin. Min bi xwe heft cara fermî bi daxuyanî bi hevpeyvîn û nivîskî û Tiriya pevîna re min lêborîn xwest ji bo wan şaştiya. Min ew şaştî serrast kirine. Stranên ku Mihemed Şêxo gotine ê helbestvana me hemû serrast kirine. Awaz daner ta ku ji me hatiye me hemû serrast kirine. Yanî min çi bêjim ev pirtûka henê min ji kîs jiyana xwe bi rastî dema xwe me ev pirtûka hanê berhev kiriye, me erşîv kiriye. Û pirtûk wek naverok wek ji bo ku te pirsî pirtûk ji gelek beşa pêk tê. Pêşgotin, pêşgotinek gelekî dirêj min jêr nivîsandiye bê çima ev pirtûk. Pirsgirêka heyî li ser stranên Mihemed Şêxo. Êdî stran ji helbesta û awazan pêk tê yanî helbest a kê yî, awaz a kê yî ta ku ji me hatiye bi şirovekirinek zanistî, bi wijdan û bi belge min piştrast kirî bê helbest a kê yê û awaz a kê yê û dikare şaştî jî derkeve. Yanî ji ana ve ez hema di riya kanala we re lêborînê dixwazim insan tune şaş nabe ez jî dikarim şaş bibim. Min şirove kiriye, min delîl û belge daxistine di pirtûkê de. Eger delîl û belgeyê kesin dij ê min xurtir hebin ez çavê wa û destê wa jê radimîsim bera bi bi birayetî, bi kurdayetî, bi zanistî ew jî wek min kar bikin bê ku xeber û sixêfa bidin. Yanî zindî jî dibêjim ez ji bo vê yekê rastî xeber û sixêf û tiştên erzan hatim bi rastî. Mixabin, mixabin, mixabin. Û mebesta min ew bû ku ez dîrokê yan jî ew şaştiyê ku min û kekê biha kirin em serrast bikin. Em pirtûkek dewlemend ji hunermendekî ku tim zindî ye ku Mihemed Şêxo ye, pirtûkek dewlemend, xweşik li gor asta hunera wî belav bikin, çap bikin. Yanî me hewl da ku ez tiştekî ji vî hunermendê navdar î mezin î Kurd û Baş e ji xwe pirsyarek min vir de heye birêz Qado yanî ji ber çi Mihemed Şêxo bi xwe te hilbijart? Ji xwe ji bilî te got ji ber ku gelek şaşitî Di pirtûkan de ku bi sala 1995 de hatibûn çapkirin û bi derxistin tê de hebûn te te dixwest tu serrast bike bi belge tu ji nav re tu berhev bike. Yanî ji ber çi Mihemed Şêxo bi xwe? Yaw Mihemed Şêxo yanî Mihemed Şêxo ana em bibêjin nebêjin Mihemed Şêxo bûye mîratek netewî bi rastî. Ana gelek hunermendê Kurd hemû jî simbol in hemû jî yanî çavê me ne. Lê nizam Mihemed Şêxo yanî ana ez ev 29 sal li Ewropa min xelk dîtine li vê dekê li Ewropa mezin bûne tenê li Mihemed Şêxo guhdarî dikin. Yanî bi rastî ev ev raz ev nehêniya hanê min jî nas nekiribê çima. Her kes jî hez dike. Gotinê wî na yanî cê hezkirinê ne, awazê wî cê hezkirinê ne, dengê wî taybet e, awazê wî taybet in. Tembûra wî, biska wî taybet e. Mihemed Şêxo ji Kurdistanê re strayê, ji şehîdê Kurdistanê re strayê, ji hezkiriya xelkê re strayê, ji xort û keça re strayê. Stranê wî li sivik in, nazik in, her kes jê hez dike. Mihemed Şêxo wek kesayetî jî mirovekî dilsoz bû, dilsozê gelê xwe bû. Û mirovê ku dilsozê gelê xwe bi wê tim û tim gel jî jê hez bike, wê tim dilsoz bipêre. Yanî Mihemed Şêxo tişt jiyana xwe li ser me kir. Yanî hema ez du pirtûka jêr çêkim dîsa jî hindik e bi rastî. Mihemed Şêxo bû pêşmerge, li gel pêşmerga penaber bû. Û hûn her kes dizane ku neh sala li sirgonê jiya û gelek cara hatiye girtin û îşkence xwariye ji bo Kurd û Kurdistanê. Ez jî Kurdek im. Min ji bo wî na ev yanî ez çi bêjim ev berhema biçûçik ez karim bibêjim. Min berhemê wî na belge kirine, erşîv kirine. Çi stranê ku Mihemed Şêxo gotine min dane ser hevdu xistine vê pirtûkê. Gotar, lêkolîn, portrê, tablo ê ku ji jêr hatine çêkirin, gotar û lêkolînê ku li ser hatine nivîsandin, hevpeyvînê ku bi hunermend û nivîskara re hatine kirin, min xistine pirtûkê. Ê hevpeyvînê ku bi Mihemed Şêxo bi xwe re hatine kirin, min bi xwe dan hev ji erşîfa rojnameya Kurdî geriya min peyda kirin, min ji nivrê tikandin, min xistine pirtûkê. Yanî Mihemed Şêxo, Mihemed Şêxo ji bo min mîratek netewî ne kêm. Yanî ez bêjim eger ne di asta Ehmedê Xanê û Melayê Cezîrî û Feqê Teyra û klasîkên Kurd hema hema wek wana wek Şêx Seîd wî jî ji bo Kurd û Kurdistanê li gor karîna xwe di riya hunera xwe re, di riya awaz û stranê xwe re ji bo gelê Kurd kiriye. Yanî her kes dizanî yanî Gelek gelek hunermendê me li ser dengê Mihemed Şêxo mezin bû, jê hez dikin. Bêtir ji hemû ji gelek hunermendên din yanî û ta niha Mihemed Şêxo mir mezintir bû. Ev baştirîn belge ye ku mirov ji Mihemed Şêxo re bike û li ser hezkiriya wî Birêz Qado ez dixwazim bizanibim yanî ji xwe berhevkirina te ji pirtûka te ya nû Mihemed Şêxo Huner û jiyannameya wî. Çiqas wext bi te xwe heta ku te ev belge te kom kirin û hat çapkirin pirtûka te? Baş ez bibêjim ku min dema xwe dayê bi rastî sê salê dawî min dema xwe gelek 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 dema xwe da vê pirtûkê ji bo ku ez berhev bikim. Yanî ez bibêjim eger ne bêtirî hezara bi bera kêmtir bi yanî bi sedan telîfon bi sedan name, bi saetan têkilî û nivîsandin û serrastkirin, yanî ez bibêjim bi rastî gi min çî ez bi xwe çîroknivîs im, yanî gi min çîrok binivîsandana belkî min têra pênc şeş pirtûka çîrok binivîsandana. Dema gi min da yanî ez bibêjim bi rastî pirsgirêkê min di malbatê de jî derket. Yanî ez rastî gelek astengiya hatim, mixabin ji Ji hin xelkên nezan ku ne zanistî ne bi wijdan yanî rastî em giş dibêjin em bi rastiyê re in bes kesek ji rastiyê re nake. Ê me em me hewl da ku ez ji rastiyê ji bo gotina rast bi ser kevim. Belê. Yanî dema min bi rastî gelek bir û ez ne ez kêfxweş im gelekî bi rastî ku li dawiya dawî ev berhem da. Belê. Û ez kê bawer im jî xwişka Delal wê gotina ez bawer im xelkê bi wijdan giş wê spasiya me bikin. Lê dema ku ez bibêjim ev stran a Yûsifê Berazî ye, helbest û awaz a Yûsifê Berazî ye, Mihemed Şêxo gotiye, belkî hunermendekî din, diduê din, çarê din û pêncê din jî gotibin ne pirsgirêk in. Min tenê stranê Mihemed Şêxo xist, Mihemed Şêxo jî ev strana Yûsif Berazî gotiye, wek nimûne ez dibêjim. Hinekê din gotibin ser sera ser çava ev stran a wan jî, bera awa bijî. Lê Mihemed Şêxo jî gotiye, ji bo ku gotiye min xistî vê pirtûkê. Yanî bera kesek dijîtiya min bi kesekî re tune. Bera kesek dijîtiya min kesayetînek delîl û belgeyê te hebin wer em ê rû bi rû bi biratî bi kurdayetî li gel hevdu biaxivin em ê dîrokê bêtir serrast bikin û xweşik bikin. Belê. Birêz Qado ji xwe gelek nivîskarên Kurd dema ku Pirtûkan derdixin bi du zimana derdixin hem bi zimanê kurdî û hem bi zimanê erebî. Ji xwe te pirtûka xwe bi zimanê kurdî te nivîsiye. Eger heye pirtûka te ya nû boy zimanê erebî were wergerandin? Di rojin bê de di pêşerojê de? Na na û qedexeyî jî bi erebî derkeve. Êm ji aliyê min de ez wek xwediyê pirtûkê wek nivî Ez çi bêjim ez ne nivîskarê pirtûkê min min berhev û danhev û erşîv kirin kiriye. Ez ne li gelim ez bi xwe ez ê hewl nedim bikim bi erebî na. Ji ber çi ez tenê ana di medya civakî de jî û gotarê min û çîrokê min tenê bi zimanê kurdî ne. Û zimanê kurdî ji bo me gelê kurd wek çûkekî ye ku di destê me de yê me girtî em pê şa dibin. Eger hat û ew çûk filitî ji destê me em nema derf belkî em nema karibin bigirin. Yanî bi hêviya ku em hemû xwedî li zimanê xwe derkevin, tenê bi zimanê xwe binivîsîn, tenê bi zimanê xwe derbibirin, tenê bi zimanê xwe êşê xwe bînin ziman. Ev zimanê me ye, eger hat û ji destê me derket û em çû, yanî em bê ziman man, tiştekî me kurda ne ma ana ji ziman pê ve tiştekî me kurda tune bi rastî. Xak dagîrkiriye, welat dagîrkiriye, dîrok xelkê ji xwe re nivîsandiye, talan kirine. Ev ziman tenê li ser zimanê me, di pirtûka me de, di laptopê me de, di medya civakî de maye. Ez bi hêvî me her kes tenê bi zimanê kurdî binivîsîne. Û min bi kurdî nivîsandiye ez gelkî gelkî serbilind û kêfxweş im ku bi kurdî û ne bi zimanekî din e yanî. Lê ême ez bi xwe yanî naxwazim bi erebî ji ber ku bi erebî derkeve wê xelk nema bi kurdî bixwîne. Belê. Ez di wê Zor baweriyê de spas. me. Ji bo belê. Zor spas ji bo mêvanê me nivîskarê kurd birêz Qado Şêrîn îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te û axaftinên te.